Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevanên hêja bi qedr û qîmet. Xweda ji we razî be. Xweda îşê we li hev bîne. Xweda huzûrê têxe mala we, sihetê têxe canê we, bereketê têxe malê we. Xweda li axîretê we têke cennetê, li cennetê jî we têke cînarê Hezretê Resûlullah aleyhissalatu vesselam. Gelê temaşevana li Pakistanê Doktor Îşam Hüseyin doktorekî pir hêja bûye. Rokî wê here dewletekî Ewropa wê li wirê konferansekî bide û wê li wirê ödülekî jî bidinekê. Ca li tiyarê siwar dibe wê here wê derê û tiyare li hewa diçe bi sê saet dikeva herê çi û brûsk li tiyarê dixe. Ku brûsk li tiyarê dixe tabî tiyare nakeve ama kaptan pîlot anons dike ji êk tê de ne dibe me Acîl înîşa xwe bike me li cîkê deynin diçin li cîkê datînin. Li hewalanî en nêz li wirê datîne. Tabi vî doktor Îşamî gere here ciyê xwe li wirê pîlan çêkirine li viya wî ne wê li wirê xeberdan bike wê li wirê ödilekî bidinekê. Dipirse dibe tiyare wê kengê rabe dibe wela en tiyare nêzk wê rabe 16 saet şûnda hê wê tiyare ji vir rabe. Ewala nika çûçike hey roy hepkî du heftiyare radibin. Ya û dibe gere ez bigijim wê derê wê çav be ji bûna Xwedê. Ê dibên wela ev ciyek te her yê bi 8 saeta ji vir dûr e ku tu erebekî ana bigirî tu 8 saetê dinê bigijî ciyê xwe yanî. Ê dibe welatê ji xwe re wisa bi erebekî bigirim. Ji xwe re erebekî kirê dike taksîkî, li taksiyê siwar dibe, bi rê da diçin. Baran tê, firtûne çê dibe, zîpik tê, yanî felaketkî wa çê dibe, ew mehek dinya xerab be, erebe hîn dê nikare here. Erebe nikare here, disekin. Cîkî ye, weka gundekî ye filan li wir ê disekinin, diçin derê malkekî dixin. Derê markekê dixin pîrekê derî vedike. Ev ya ji pîrekê re dibê ka telefona wê ez ê telefon bikim pîrek dibê telefona çi halê çi ne telefon vir heye ne ceyran heye û tiştek tune wela dibê ka were were dibê were hindir qaskî bîna xwe bide nankî bixwe avkî bixwe hêjka bîna xwe bide dibê beyle tu ji rê de tê betlandî neyse ev ya diçe rûdinê. Vî doktora anekayî îdî ew taksîcî diçe vî doktora anekayî tê rû dinê ji xwe re bi pîreka anê jê re eger wê çaxê çi hazir be hinkî nan tîne av tîne û limêj dike wextê limêjê û destê xwe dabe dergûşê dergûşê dihejîne dergûş kir wê derê sebîkî dergûşê daye û destê xwe bilind dike û dua dike û dua dike û dua dike ji kezeba şewitî dua dike. Doktor Hîşam dîqeta wî dikişîne dibê xêr e xatî ev çi ye dibê wele ev yê anêka dergûşê de dibê torinê min e. Dibê diya wan û bavê wan rehmet diya wî ya bavê wî ya rehmet kirine torinê min e dibê û falan dibê nexweşînkî wiha wiha lê ketiye. Û dibê me biriye kurê gotina wele doktorkî li Pakistanê ye doktor Îşam Huseynî ancax vê nexweşînê vê emeliyatê ew bike ew tedawî bike dibê. Ku wiha dibê stêrk ji çavê doktor Îşam Huseynî tên dibê dibê gava Xweda Teala bike dibê gava Xweda Teala bike dibê li hewa tiyarê di desteklandin nahêle ku hewa tiyare here dibê. Brûskê li hewa tiyarê dixe dibê. Ol erdê jî nayê lew texsî bimeşe dibê baranê dimeşîne dibê zîpkê dibarîne felaket çê dike ba tîne û min Doktor Eyşe Meseyîn tîne ber derê we. Ke wiha dibê jinik dibê ana Doktor Eyşe nebe ki tu bî dibê were Doktor Îşem Huseyînî ez im dibê. Îdî jinik îdî jinik hema xwe dere xwe davê erdê secdê. Ji Rebê xwe re secde dike dibê ya Rebî şukir beşdara ya Rebî şukir beşdara te duayê me qebûl kir demek yanî. Îca Doktor Hîşam wî sebî dibe tedawî dike ew sebî baş dibe. Gava Xweda Teala lev bîne binê li hewa tiyare destek anî nayê li tiyare here li erdê jî nayê li texsiya re doktor dibe ber derê wan dibe aviya nexweşe ge dibe tedawî bikî. Ti car, ti car, ti car em ji rehma Xwedê bi hîvî nebin. Xwedayê Teala di Quran Kerîm de dibêje, Eûzü bîllahî mineşşeytanîrrecîm, Bismillahirrahmanirrahim, La teqnetu min rehmetîllah. Ti car ji rehma Xweda bi hîvî nebin. Deynê me çî bû, sixintiyê me çî bû, nexweşê me çî bû, çi dibe bira ve? Em destê xwe bilind kin, bal bi Rebê xwe ve, em dua bikin, em ji Rebê xwe bixwazin. Başka jî em ji ti kesî nexwazin. Rebê me muheqe wê rokî wê çarekî nîşan me bide, wê rekî nîşanê me bide. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetî Xweda bin.